Qutabiyên hêja, em dê rabîm timarkirina çend babetên fîzya pola 12 bi şêwê vîdyoya. Ji wana jî dest pê bikin ji bendê êkê livîna lêkzivirînê û yasa kêşkirinê. Pişka êkî êk pîvana livîna lêkzivirînê. Di vê pişkê de me divê cudahiyekê bikin navbera livîna lêkzivirînê û herwesa livîna bazineyê. Pênasa livîna lêkzivirînê Cûrê êkê livîna tenekî ya li dor tewerekê diyarkirî wekî nimûne li ser livîna lêkzivirînê erd demê erd li cihê xwe de dizivirît ev e dibîte livîna lêkzivirînê. Berawirdiyê bikin gel cûrê wê duyê livîna bazineyî livîna tenekî ya li ser rêreweka bazineyî nîvtîreyekê negor ev care jî nimûna wê her erd demê erd li dor Rojê dizivirî dibîte li vîna bazineyî. Qutabiyên hêja, em zivirîne ve ji her du nimûnên yasa an bîjîn pênasa li vîna lêkzivirînê û pênasa li vîna bazineyî dê bînîn ku li vîna bazineyî barekî taybetî ye ji li vîna lêkzivirînê. Qutabiyên hêja, heke em pirsiyarekê dest pê bikeyin û bi vî şêweyî. Boçî wesifkirina livîna bazineyî bo xalekê bi karînana birên bihêl ya zehmet e. Bersiv bo vê pirsiyarê ji ber ku di livîna bazineyî de arastê livînê berdewam dihête guherîn. Qutabiyên hêja, em bihîne li ser guşa. Guşe dihête pîvan pisê yeka, ya êkê rat, ya duwê pile, ya sê revolution. Em bihîne cûrê êkê behsî radyan bikin. Radyan çûyeke guşeyeke demê dirêjiya kivanê yeksan bît gel nîvtîrê bazinê û bi nêzîkî 57.3 pile ye. Her bo zanîn heke em bihên ser vê pênasa radyan, em bihên bazineyekî wêne bikin û di vî bazineyî de em du xala li ser kivanekê diyar bikin bila kivana me A B bîtin û çwêka guşê jî em dibêjin bila xala O bîtin. Demê dirêjiya kivana A B yeksan bîtin digel nîvtîra bazinê O A yan jî O B dê bi nêzîkî bîte 57.3 pile. Qutabiyên berêz, em dê hêlkarekî destnîşan keyn û dê pêşanî hewe deyn da hîn bizanin dê ça guşêş curekî bo curekê dî guherînî. Ji ber ku guherîna evan sê curên guşa, giringiya xwe evana heye di bendê yekê de, her wesa di bendê şeşê de û di ezmûnên giştî jî de çar nimre jêt ên salane. Herwesa qutabiyên xweştivî bo guherîna van sê curên guşaş, Revolution bo rad û rad bo digrî û berovajî vê çendê em dê bo hewe evî xiştê xarê wênekeyn bo sanahîkirin ji ber kirinê. Nuke qutabiyên berêz em dê çawa van sê curên guşa ji curekî bo curekê dî veguhêzîn eger em bihên bi xwe hêlekê wêne bikeyn û van sê curên guşa li ser vê hêlê rêz bikeyn. Curê êkê an ku serê hêlê bike revolution li nîva hêlê bike rad li dumahiyê bike digirî. Ev e bo sanahîkirina ji ber kinê dê bi şêwekê asan bîtin. Heger ji revolution em veguhêzîn bo rad dê lêkdanî du pay keyn. Berovajî vê ji rad veguhêzîn bo revolution dê dabeşî du pay keyn. Herwesa ji rad bo digirî dê lêkdanî 57.3 keyn, ji digirî bo rad dê dabeşî 57.3 keyn. Dê Ça revolutiona em veguhêzîn bo digrî, heker ji revolution em veguhêzîn bo digrî dê lêkdanî 360 keyn, berovajî vê ji digrî em veguhêzîn bo revolution dê dabeşî 360 keyn. Bo sanayîkirin her sê dikevne ser hêlê de lêkdanin, her sê dikevne di jêr ya hêlê bîte dabeş. Nike jî em dirabîm şirovekirina çend nimûneyên ji pisyarên ezmûnên giştî ser guherîna guşeyan ji rad bo pile yan jî ji pile bo revolution û berovajiya vê nûke jî dirabîm şirovekirina pisyarekê ji ezmûnên sala 2016. Di wê pisyarê de evî şêwey hatibû nivîsîn 10 pay revolution yeksane bi çend? Rat. Heker em bihîn vê pisyarê ser bordî binvîsîn dê bi evî şêwey bîtin. Pisyara me vî şêwey bû 10 Pay revolution yeksan e li vêre nivîsandibû rat. Heger qotaviyên berêz em zivirîne ve berê xwe bideyne hêlkarî dê bînîn hêlkarî de demê me revolution vediguhastin me dikirine rat me lêkdanî du pay dikir an ku li vêrê dê lêkdanî du pay keyn. Paşî em dihên evê vî şêweyê nivîsîn 10 pay lêkdanî du pay yeksan e. Heker em dehê lêkdanî duwê bikeyn dê bîte 20 û pay jî lêkdanî pay bikeyn dê bîte pay du ca anku bersiva pisyara me dê bîte 20 pay du ca. Nike jî em dê dest bi nimûna duwê keyn her pisyarên ezmûnên giştî ya sala 2013 her wesa sala 2016 jî her ev pisyare dubare bûbe. Pisyar evî şêwey bû. Her êk radyan yeksane bi çend pile. Heke em vê pisyarê bihên binivîsîn ser bordî û paşî em zivrîne ve hêlkarî ka dê bi çi şêwe ev ê pisyarê jî em şirove keyn. Nûke jî digel me dabin qutabiyên hêja. Êk rad yeksan e dê bîta çend pile. Yan jî cê pile hinde cara em dinivîsîn digrî. Heke em bizivrîne vev hêlkarî dê bînîn hêlkarî da demê merat vediguhast me dikire digrî da lêkdanî 57 lêkdanî 57.3 keyn. Anku êk lêkdanî 57.3 yeksan e her dê bîte 57.3 pile. Bersiv êk rad yeksan e dê bîte 57.3 pile. Qutubiyên hêja nike jî dê dest pê keyn ji nimûna sê ew jî ji nav pisyarên ezmûnên giştî ya li sala 2017 evî şêwey pisyar hatibû. 270 pile yeksan e bi çend revolution. Em vê pisyarê jî her ser hêlkarî dê şirove keyn. Em vî şêwey bihên binivîsîn. Pisyara me 270 pile yeksan e bi çend revolution. Vêrê em zivrîne vev hêlkarî dê bînîn demê em pileya dikeyne revolution dê dabeşî 360 keyn li vêrê dabeşî 360 anku 270 dabeşî 360 bikeyn qutabiyên hêja dihên evê dê çawa kurt keyn 0 Dê digel sifrê kurt keyn. Dîsa 27 a çend neh nav dane dê bêjîn sê û dîsa 36 a jî çend neh nav dane ew jî dê bîte çar. Anku 270 da beşî 360 yeksan e. Dê bi me derkevîtin sê ser çar anku bersiva vê pisyarê dê derkevît sê li ser çar û tabiyên berêz. Çend nimûneyek ji pisyarên giştî me bi hewe hêlayne. Evan pisyarên xwarê hîn jî ser hêlkarî şirove bikin. Nike jî dê dest pê keyn ji babetê guşe ladanê, pênase, guşeya lêkzivirîna xalekê yan tewerekî yan tenekî arastekê diyarkirî li dor tewerekê neliv da. Qutaviyên hêja, em çên her pênasê bi şêwê yasayê werbigrîn anku yasaya babetê guşe ladanê. Em dişên bikeyne pênase. Heke em bizivirîn yasa guşe ladanê dê vî şêweyî bîtin. Delta theta yeksan e delta S dabeşî R. Anku qutabiyên hêja delta theta bîte guşe ladan û dihête pîvan radyen heker pisyarê de pile yan revolution da me dê zivriye ve hêlkarî dê yasayê an bêjîn yekê ji revolution û pile dê vegoyzîke rad paşî dê dest bi şirovekirina pisyarê key. Hêmayê delta S eve jî dibîte dirêjiya kivanê ku dihête pîvanê metra. Her wesan Ar jî dûrî ya di navbera tenî û tewerê lêkzivirînê de yan jî yan dijînê nîvtîrê bazinê. Qutabiyên berêz, li vê rê pisyareka giring dihêtin ew jî boçî goşela dan sîstemê dewletî yê yekan de bê rehind e. Em bizivirîn bersiva vê pisyarê em çên ji evê yasoyê Werbigirîn. Delta theta yeksan e bi dirêjiya kivanê delta s ku dihête pîvan bi metra. Heger em bihên yeka delta s'ê binivîsîn metr. Her wesa nîvtîrê bazinê jî ev jî dihête pîvan bi metra. Û tabiyên berêz yeke dê gelek hine kurtkirin li cihê wana em radyen nivîsîn. Qutabiyên xweştivî, eger em zivrîne vet pênasa guşela danê de, ev riste an ev peyve di nav de hatibû. Arastekê diyarkirî, merem ji vê peyvê çi ye? Arastekê diyarkirî, ka bi arastê berova ji mîlê demjimêrê ye yan jî bi arastê livîna mîlê demjimêrê ye. Eger di nav nimûnê yan pisyarê de ev riste hat. Berova jî mîlê demjimêrê delta theta ev e yeksan e mûceb her wasa delta êsa me jî yeksan e mûceb ev e demê berova jî mîlê demjimêrê bît. Belê delta theta yeksan e salib delta ês jî yeksan e salib Ev e eger arastê mîlê demjimêrê bû. Otobiyê berêz ji bîr neke. Nîv tîre evê yasayê de nabît hîç şêweyekî bibîte salib. Çunkî nîv tîre dirêjî ye û dirêjî jî her dem mûceb e. Em bihên nimûne Zûzan siyarê hespekê yariya dibît û bi arastê livîna mîlê demjimêrê ser Kivaneyekî dizivirît ku dirêjiya vê kivanê 11.5 metr bîtin. Eger guşe ladana zûzanê 165 pile bît, erê nîvtîreyê zivirînê çend e? Otobiyên hêja, Ev nimûne ser babetê guşe ladanê ye. Em bihên di vê nimûnê de em zanyariya binivîsîn. Dê bînîn ku arastê livîna mîlê demjimêrê. Berî nûke di nav têbîniyê de me wisa gotibû. Eger arastê livîna mîlê demjimêrê bîtin, delta S ku dirêjiya kivanê ye û delta theta ku Kuşe ladane her du dê salib bin. Em bihên evan zanyariya ser bordî binivîsîn û pisyarê şirove bikin. Di vê pisyarê de dirêjiya kivanê ev delta S e ya daya me 11.5 metr. Ev e Nav pisyarê de ya nivîsî. Çunkî arastê mîlê demjimêrê ye dê salibekê a danîne vêrê. Ev e salib. Her wesa goşe ladana me delta theta yeksan e 165 pile. Me nîvtîrê evê bazineyê Nîne. Qutabiyên hêja, em diçên evan hersêya pirêka evê bazinê wêne bikin û di vê bazineyê de em diçên yasa guşeladanê binivîsîn ku delta S a me dirêjiya kivanê diçite serî û R û delta theta dihêne jêrê. Yekeya delta S'ê ev e metre, herwesa yekeya delta theta. Ev e rad e û yekeya nîvtîrey jî metre. Dibînîn nav yasayê de delta theta me rad e. Belê nav zanyariyên pisyarê de pile ye. Ev car dê zivrîne ve hêlkarî da pileya guhrîn keyne rad paşî dest bi şirovekirina pisyarê bikin. Delta theta yeksan e 165 pile. Demê em pileya vediguhêzîn keyne rad dê dabeşî 57 point sê kin. Ev e dabeşî 57 point sê. Û daşbîr nekeyn delta theta me jî belku arastê mîlê demjimêrê ye. Ev e jî dê bîte salib. Her wasa li vêrê jî dê bîte salib. Dihên 165 dabeşî 57 point sê bikeyn delta theta me Ev e debîte 2.88 rad. Nûke yekeyek me di guncayne em dişêyn nîvtîrey derêxîn. Bîn di vê bazineyê de her demê me delta theta nebî destê xwe bidane li ser delta theta dibîte delta s ser arê. Eger delta s nebû destê xwe bidane li ser delta s'ê dibîte r lêkdanî delta theta. Her wesa heker me r nebû destê xwe bidane li ser rê dibîte delta s dabeşî delta theta. An ku pisyara me da me r nîne dê bi vî şêweyê hête nivîsîn r yeksan e delta s dabeşî delta theta yeksan e salib 11.5 ev e delta s me li cihê wê dana delta theta jî dihên li cihê wê danîn salib 2.88 ev salibe Digel salibê dihête kurtkirin. Em 11.5 dabeşî 2.88 bikeyn dê bo me bîte 3.99 metr. Em dişên bêjîn ara me bi nêzîkî dibîte 4 metr. Qutabiyên hêja li dimahiya şirovekirina vê nimûnê em jî geştîne li dimahiya wana me ya evro. Heta waneka dî her şad bin.